San dişexulê biteebe çîk dike ji bo xwe biparêzê ji bo mesela xwe xwedî bike meîşeta ana bûha bûye. Ê însan cibarî divê ji xwe re bişexulê divê ji bo karibe hema yewmî yanî alîkariya xwe bike alîkariya malê xwe bike yanî karibe ji bo gin û çilo ji te re bêjim yanî însan jin bi çi bi yanî bişexule bi teeba xwe bi çika xwe bikaribe yanî berê alemê digon çima keçik dişexule û çênabe û eyb e. Ê bes ana di vî wextî de nema alem yanî alem giş feqîr bûne cibar yanî wek ana ez mal di hestê min de ye ez û ca xwe ne ca xwe tenê xwedî dikim ez hîn zarok bûm bavê min çû rehmetê ez mezin bûm ê mal ket hestê min biranê min û xwê min wan giz zewicîn ez û ca xwe man ê ez şixulim ji bo giz mesrûfa xwe û ca xwe xwedî bikim xwe dieyşînin. Xwedî ez ez gelekî yanî ez kêfa min tê gin û ez ana ewla ez hatim vir şixulî keçik wê çaxê tune bûn yanî kêm bûn. Ana ez dibînim mehelat giş bûn keç. Yanî ez gelekî kêfa min hat û jin yanî karik xwe çîk neke nikare xwe xwedî bike. Yanî ana berê digon çênabe jin û ma jin ê ana giş bûn jin yanî bileks ez gelekî yanî kêfxweş im û ew jin dişixul û teeba xwe û çika xwe û karibû xwe xwedî bike yanî. Cejna wan pîroz dikim mala tevî jin bi zilam bi xort bi ez cejna wan pîroz dikim yanî xweş in û ev her salê meselen yom li alemî û ji mala re ew jî bihisin ino yanî qîmetê wan hey dinyê de ino rojek ji wan xesisandine ino ji bo îhtîfalê vê rojê bikin. أشتغل عاملة هنا بالمطحنة. أنا أحب شغلي، يعني أحب، أنا من زمان هنا صار لي تقريبا شي 7 سنين بالمطحنة. شغلي يعني مرتاحة به، يعني ما عندي مشاكل. هذا ما يشتغل ما له قيمة، اللي يشتغل يعني هيك دي يسوي عن نفسه يكادح، يعني هيك يطالع مصروفه أحسن ما يكون بعسته لحدا. المعيشة يعني الرواتب لازم يزودون للعمال، الرواتب ميتة بالنسبة لنا العمال، رواتبنا ميتة. يعني هسه تروحي على السوق يعني كل شيء بقالي، ما تقدري تشتري شيء بالنسبة للعمال. يعني المترفهين يقدروا يشتروا، بس إحنا العمال ما نقدر نشتري، يعني بكل شيء غالي علينا. يعني رواتبنا ما تكفينا إذا مشان نشتري نلزم اليلزم للبيت. Di vê boneyê de em dixwazin hinekî bal bikişînin ser kar û xebatên ku di herêma me de tê kirin di bin sîwana rêveberiya xweser de derbarî karmenda de. Em wek desteya kar û bar li vir em bêjin ew rê û rêbazê karkera di hundirê saziyên rêveberiya xweser de em serrast dikin. Tescîla wan li çeme çêdibin, hilbijartinên wan ji saziyê dîtir li çeme çêdibin. Yani heya ana em tenê karê me bi vî rengî tê meşandin. Lê ema piştî emzekirina hevpeymana civakî li Bakur Rojhilatê Sûrî em derbasî qonaxekî nû dibin ji rêxistina kar re. Li gorî hevpeymana civakî em û Yekîtiya Kedkaran em gereke meclisekê ava bikin. Em li ser vê meclisê kar dikin, di demek nêzîk de wê ev meclis bê e'lankirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî û ser asta Herêma Cezîrê jî. Ev meclis wê karê wê bi rêyekî hevbeş wek desteya karûbar û Yekîtiya Karkira, Yekîtiya Karmendên Cezîrê em ê vê meclisê bi hev re rêk bibin. Wê civînê me mehane, civînê me sabit wê hebin. Di van civîna de wê kêmayiyê ku karmend tê de derbas dibin û şêwazê pêşxistina karê karmenda û em bêjin em karebin mafê wan. Li gorî hevpeymana civakî, li gorî zagona karkeran em bi cî bînin. Yanî li gorî zagonên heyî em em hewl didin ku em karkeran mafê wan biparêzin. Em mafê van karkeran biparêzin di kar de, di nirxê kar de, di şopandina wan de. Lê ema piştî hevpeymana civakî hat îmzekirin wê rêbazekî nû derkeve holê, ew rêbaz wê bêtir karebe mafê van karkeran di herêmê de biparêze, bêtir karebe şopandina kêmayiyê heyî ku di derbarê karkera de derdikeve biparêze. Wê derfetê bide ku zagonek em bêjin zagonek munasib ji karkera re bê îmzekirin, bê lidarxistin. Ev zagon heger hat rûniştandin, hat erêkirin wê bêtir derfetê parastinê ji karkeran re xurt bibin. Wê li gorî qanûnê, li gorî zagonê wê karebin her tiştê xwe di riya zagonê re bi dest bixin. Em ê jî karebin alîkar bin di riya zagonê re bi hemû karkerên di herêmê de ji karkerên ku di muesesatê rêveberiya xwe ser de kar dikin yan jî ê em bêjin li di zîraetê de kar dikin, ê di memela de kar dikin, yanî karker li kû de hebe wê ev zagon, ev meclis wê parastina wê wê wan karkera be. Bi rastî mane û wateya vê îdê li gel me gelekî bi nirx e û gelekî girîng e. Çima? Ji ber ku di paradîgma me de ya ku Serok Apo pêşkêş kiriye dema behsê kedkariyê dibe dibîje yekemîn jin ji kar hat dûrxistin, duyemîn dibîje kedkar ji saha aborî hat dûrxistin. Niha hewldanê me em wilo çawa bikin em dîsa em vegerin ino kedkar însanê herî girîng e di aborî de di karkirinê de. Jin jî tabî karê kedkar dike. Niha em taybet em wek aboriya jin hejmarekî mezin jin heye. Jin bi destê xwe kar dike. Tiştên herî pîroz di cîhanê de kar e. Yanî manewetayê dayîn kar yanî bêtirî xwe mijarên pere va girêdê bi qezencê va girêdê dibê mirov kar bike. Ji ber kar rûmeta însan e. Rûmeta însan e ne tenê ku em bêjin rûmeta însan e diparêze kar rûmeta însan e û aborî jî tabî yanî çawa yekemîn bi destê jinê hat avakirin û em bêjin serok dibêje heger jin bi aborî fêm neke kî ye pê fêm bike. Na hewldanê me em wê hişmendiyê di wê jinê de em bêjin em pêş xînin jin bi xwe kar bike bi xwe ker ked bide bi xwe xwe bibîne xwedî em bêjin berhemê ku derdikeve û çawa li nav civakê em bêjin bela bike em bêjin heya bazara bike bifroşe hewldanên me bi vê bi vê rêyê de hene û em em di wê baweriyê de ne ku em bikaribin bi hev re hîn daha bêtir em bêjin roja kedkara ya cîhanî em bêjin em geş bikin em xweş bikin ji ber ku hew roja ne ku em bêjin sîstemên desthilatdara pêşkêş kirin hew roja bi kedê kedkara dîsa hat pêşkêş kirin yanî çawa em bêjin di vê demê de gelekî nîqabat ê ku mavê mavê kedkara diparêzin di cîhanê de hatine rêxistinkirin hewin ê xwedî kedê ne hewin ku ê dixwazin sîstemeke derkeve em bêjin mav mavê kedkara were parastin niha em jî em dixwazin mavê wê jina kedkar were parastin di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de me hinek gav avêtine belkî gavê me kêm in lê em ê hewl bidin hîn daha bêtir salê bê de em bêjin gavin mezin bavêjin.